Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam em behsa dawe, daweta İslamê. Di rêya dawê de çawa ku wê werê behskirin jî Pêxember silafa Xweda li bê gelek caran derdikete deveyî Medînê. Qebîlê Ereba dawetî İslamê dikirin û teblîga dîn dikir. Pêxember derkete dervayê Medînê. Wa eşîre û qebîle re. Zaf caran sehabê jî dişiyandin. Pêxember nediçû, hineka sehabê xwe dişiyandin. Teblîga İslamê dikirin û kesê ku misliman dibûn hînî dîndariyê dikirin. Mesela ev qebîle henê nû misliman bûye. Ê tiştekî ji İslamê nizanê, wê pêxember hineka sehabê xwe şênê nav wa ê bi herin İslamê ji wan re bikin. Yani weke melatiyê ji wan re bikin. Teblîgê bikin. Û ew dielimandine prensîb û exlaqê İslamê. Lê belê ev rê ne wisa rehet bû. Got vê weke niha dewlet te dît memûrê xwe dişênê derekê mielma Bi maaş, bi ereba. Textora yê maaşê wa bidê wa wa bi qedrokê ve girêdê. Xanî. Xanî, lojman, ez ji te re bêjim maaş, qedro wilo nebû. Pêxember aleyhissalatu vesselam wê ashabiya şênê her ev qebîle henê nû misliman bûye henê wa bielmênin. Rêyeke bi stirî bû ji birçîbûn, tîbûnê bigira heta esîratî û kuştinê jî tê de hebû. Em ê di vî warî de du mînakê girîng bidin. Du orneka, du mînaka em ê bidin bê çiqa rêka bi stirî û zehmet bû lê belê ashabiya Ev stirî derbas kirin daqulpandin. Şeş dawetkarê hêja. Wê pêxember bişênê deverekê ka êdî mêzênê wê çi werê serê wan. Ha heqa li ser ha vê filîmek çêbibe. Ser va her şeş dawetkar. Wextê ku dewlet îslamî bin, xwediyê va qenala îslamî bin, wê va dîzî filîmê ne fahîşe û tazî û tersî îslamê wê ne wa filîma çêbikin. Ha wê filîma li gorî Quran û hedîsê û heyata sahabiya wê çêbikin. Diçin dîzî filîmî li ser şeqîçîkî, fahîşecîkî, yekî zinakar, yekî eraqbixwar, faîzker, qumarbaz wê çêkin û teşwîq û reklama milet çêkin ser eraqê û îçkiyê û tazîbûn û rûtbûnê û fehşatiyê û hemû tiştê xirabiyê. A bira ev ji vê dîzî filîmek bila çêbibe. Şeş dawetkarê hêja di sala sisiyê hicrî de, sal sala siya ye piştî hicretê. Pêxember silafa Xuda lê bê şeş misliman bi birrek zilamê ji qebîla Udel û Qerara şiyandin. Ev qebîla Udel û qebîla Qara du qebîle hatine ba Pêxember got em misliman bûna ka hinek Mehînî. Hevalê xwe, eshabîne xwe bişîne nav me da me bielmînin. Da ku wan dawetî Îslamê bikin û teblîga dîn bikin. Piştî ku ji Medînê dûr bûn û gihaştin Recî'ê, Recî navê deverekê weke ku bê Şêwla, weke ku bê Şatira. Ew zilam li wan xayîn derketin û ji her şeş mislimanan re gotin, Em ê we bibine Mekkê û we bifiroşin. We bifiroşin Qureyşiyan. Lê soz ji we re ku em tiştekî bi we nakin. Yanî em ê we firoşin, perê we kirine berîka xwe de lê em dirê de zirarekê nadine we. Sisiya ji mislimanan gotin, Em ehda we qebûl nakin. Em vê bazarê qebûl nakin û bi wan re şer kirin heta her sê şehîd bûn. Ji xwe bi wê dê sê heb şehîd bûn. Her siyê dîtir Zeydê kurê Desna, Zeydê kurê Desna û Xubeybê kurê Edî û Abdullahê kurê Tariq teslîmî wan bûn. Yanî wan li ber yanî qeweta wan ka nebû. Wan hazir ew teslîm bûn, bêdeng man. Muşrikên xayîn ew êsîr girtin û birine Mekkê. Di rê de Abdullah kurê Tariq jî ew kuştin, mane di do. Zeyd û Xubeyb firotin Qureyşiyan. Êdî kê ew kirî? Huceyr kurê Ebû. Huceyrê kurê Ebû Îhab Xubeyb ji xwe re kirî û Sefwanê kurê Umeyye jî Zeyd ji xwe re kirî da ku ji bedêla bavê xwe yê ku di herba Bedrê de hatibûne kuştin ve wa bikujin û heyfa xwe hêlin. Bavê va her du Zilamê Mekkê va muşrikê Mekkê bavê wa her du di herba Bedrê de hatibû kuştin. Guamê va her du zilamê Medînê va misliman amê kirin. Kirîn ji xwe re got me êdî di heyfa bavê xwe de Ev Zeyd Zeydê gul cem Pêxember aleyhi selam selam. Na ev Zeydekî dî ye. Ev yekî dî se. Umeyê kurê Zeyd. Belê se. Ew yekî dî ye. Belê. Dema niyeta kuştina Zeyd kirin Birra Qureyşî li dora wî kom bûn, ê Qureyşî hatin, leqene wî bikujin, ê hemû weke seyra wî bikin, wilo weke şahî. Ebû Sufyan ji Zeyd ev pirsa he kir. Ebû Sufyan mezinê kafira bû. Ji Zeyd ev pirsa he kir, Ya Zeyd! Tu bi xatirê Xwedê kî. Ma tu dixwazî ku Muhammed li vê derê di şûna te de bê û tu li mala xwe di nav zarokê xwe de bî? Bila niha Muhammed ji dêla te di binê vê esaretê de bana yanî ew î li ber kuştinê bana û tî li mala xwe rehet di nav zarokê xwe de bê. Ma tu dixwazî tu bi xatirê Xwedê kî ka bêjî. Zeyd ev bersiva tarîxî da û got, Li bersiva wî mêzênin. Ez naxwazim ku Muhammed li cihê ku niha ew lê ya. Yanî niha ji xwe yî mala xwe ye, wî li mala xwe û ez jî li mala xwe bim û gostiriyek di lingê wî re herê û wî bêşêrê. Yanî mezin ku ma tu dixwazî Muhammed vê dê şûna te de bê, î di binê şûr de bê, bin kuştinê de bê û tu jî li mala xwe bê. Pêxember îdî Zeyd got, Ez naxwazim ku Muhammed li mala xwe strîkek di lingê wî re herê, li mala xwe bê. Dev ji vê dê berda û ez jî li mala xwe bim û Muhammed li mala xwe bê strîkek di lingê wî re herê, ez naxwazim. Mesela ku gotiba na, belkî a wela min dixwast naxwe wî berdim. Ha, naxwe tu neyarê Muhammed î, tu hej dizanî ku tu dixwazî Muhammed naxwe î niha î li vir de bana me wî kuştibana. Haşa. Belkî meze karî wilo yaxê ji wan re birjênê xwe ba ew bikê vir de bikê deqene wî berdin tiştekî pê nekin. Kuştina xwe jî dizanê wî pê bila zulm û kuştin û vê cewabê tê. Aha misliman gere wilo ji pêxember re fidakar bin. Ê niha êdî pêxember ne li heyatê em ê çilo ji pêxember re fidakar bin? Em ê çilo rihê xwe ji wî re qurban bikin? Ser riya wî. Ê di ber riya wî de, di ber dînê wî de xwe fida bike, tiştê ku pêxember kiriye tu jî bike, welew serê te tê de herê. Tiştê ku pêxember aleyhisselatu vesselam gotî tu jî bêje, bêazê vî tiştî bêje. Ku pêxemberî sax bane wê ne halo kiribane, wê ne halo gotibane li vê derê. Belê, wî jî wilo gotibana. Ê va gotina wî Di nav me de em jî em ê wê gotina wî bêjin. Serê te jî di nav de herê eva te weke qurban jî. Ebû Sufyan ji zilamê dora xwe re got, Min nedîtiya ku tu kesî hej kesekî kiriya mîna ku hevalê Muhammed hej Muhammed dikin. Yanî kesekî halo weke hevalê Muhammed ji Muhammed re fidakar in û hej Muhammed dikin min kesekî wilo nedîtiya. Û duh re jî Zeyd kuştin. Dema niyeta kuştina Xubeyb kirin, Xubeyb ji wan xwest ku muhletkirina du rik'et nimêj bidinê da. Ku muhletê bidine min, ez du rik'et nimêj sinet ji xwe re bikim. Muşrika muhlet danê da, dema nimêj kir, ev her du beyt xwendin, stran, du beyt weke helbest. Û Xubeyb limêja xwe jî sivik, zû kir. Dixana nebe ditirse. Da go wela min ê mêja xwe dirêj kiribane lê da û nebe wela ji tirsa go mirinê ji tirsa mirinê wilo xwe dirêj dike. Yanî vaye zanibin ez ji kuştina we natirsim. Li mêjê zû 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 dike û dibê yanî da û nebe wela ji tirsonek e. Ez ji we natirsim. Ez ji mirinê natirsim. Mirin ne tunebûnekî. Mirin şehadet a zerme huzûra Rabbê xwe. Îdî ev her du beyt xwendin. Ji min re ne xema dema misliman werme kuştin. Li ser kêjan teniştê bê mirina min ji bo Xwedê. Yanî ez li ser kêjan teniştê bimirim ez bikevim ji min re ne xema. Ya piştî ku mirina min di riya Xwedê de bê û ji bo Xwedê bê êdî ha bi vê şiklî ez mirima, ha bi wê şiklî ez mirima, ha ji nêza mirima, ha ji serma mirima, ha ji birçîbûna, Ha bi şûr, ha bi filan, ha bi êvan, ha bi jehrê, ha bi mara, ha bi tûpişka, ha bi daleqandinê ya bi çi şiklî miribin, ha bi şewatê, ha bi xenqê. Piştî ku mirina min ji bo Xwedê bê, bi çi şiklî bê ew ne muhîm e. Ev ji bo zatê Xwedê ya. Ev mirina min ji bo zatê Xwedê ya. Ger bixwaze ew wê sax bike damarê vî cismî çenda ji hev ketibê jî. Ev kurmanciyê jî bi erebiya wê wilo dixwînê bêtir li hatê. Welestu ubalî hîne uqtelu muslimen. Ala eyyi şeqqin kane fillahi masra'i ve zalike fî zatil îlahî ve in yeşe yubarik ala ewsali şelwin mumezze'in. Ve zalike fî zatil îlahî ve in yeşe yubarik ala ewsali şelwin mumezze'in. Piştre Xubeyb daleqandin û kuştin. De êdî li ser Xubeyb melûma ev kîtab Heyata Pêxember dibêje bi kinîtî. Êdî di çavkaniyê dirêj de, di kîtabê dirêj de heyata wî nuqteke dî jî em ê bêjin zehf wilo girîng e. Wadê ku Xubeyb wê malê ji xwe re kirîbû û li hêviya aqrebana wan jî li derve hebûn, gotibû ka heta ew jî hemû werin em ê bi hev re bila bibînin kuştina wî. Wilo çend rojekê Xubeyb li mala wan esîr bû. Girêdayî bû, kiribûne mezelkekê de û wî girê dabûn. Di mezelkekê de derî li ser asê kiribûn û dest lingê wî girêdayî. Pîreka malê di mêzênê ku zaroka wî xuya nake. Zaroka yek salî û çawa kewa. Zarokeke ku hema nû birêveçûnê ketiya. Pîreka malê di mêzênê ku zaroka wî xuya nake. Zênê deriyê Xubeyb jî vekiriya, derago Xubeyb lê ya. Tu nebê zarok çiwa odar. Kezebê dê diqetihin. Dibê wala gava çav pê dikeve mehd li dê namîne. Ew dibê qey yanî gava ku dibê wala kurê min çiwa dengê wî li mezelkan Xubeyb tê Û li wê direya hema tê ser zêhna wî got gelo çi wir kezeb lê diqetê mehd lê namênê wê kurê min kujî tê dimêzênê. Got vaya Xubeyb raştê zarok danî ser kaba xwe weke ku zaroka wî bê pê de dileyîzê û henek û filan û bêvan. Ê gava bi çav dê dikeve ku mehd li dê nemaya, ku ma qey tu tirsê, tu tirsayî ku ez ê tiştekî ji vî zarokî bikim. Wellahî ez tiştekî jê nakim. Ma ez ê çi ji vî zarokî bikim? Ma gunhê bî we ez girtime ji bo kuştinê, hûn ê min bikuşin. Ma ev zarok heja wî ji tiştekî nîna? Li ba Xwedê ne mesûl e, gunhê vî zarokî nîna? Xwe Teala gunhê kesî ji kesî ya gunah ke, kî gunehkar bê awa. Na wele ji bo ku dê û bavê wî vî tiştî hêne serê min naxwe ez ê heyfa xwe li vî kurî hêlêne. Tu nikarî dînê îslamê vî tiştî misade nadê. Ka bila ne dînê îslamê bana. Bila şexsekî dî bê ku yek wî ji kuştinê re girê dabin û bila keysekê, firseteke hal û nefseke wê malê bikeve destê wa de zarok jî bê, yê bê ya ez ez ê wî zarokê ez ê bikujim yan na ez ê ew binekim. Û bi wî zarokî re dileyîzê. Wî ji kuştinê re weke pezeke ku mot dermale bike, ji kuştinê re hilandina û ew jî bi zaroka malê re dileyîzê. Ê Xubeyb jî eynê însanê wî welatî bû. Ew jî yê Mekkeyê bû. Ew mal jî eynî. Ji ber zilma wan Çi midin îslamê wî guherand. Heger ku Xubeyb misilman nebûbana, hê jî li ser dewra cehaletê, ser dînê cehaletê bana, yê weke wa bana wilo nedikir. Lê midin îslamê çiqa wî guherand. Îslamê kir ku tiştekî ji vî zarokî nekî. Ma hineka sîlah kiribû serê Xubeyb de gotibû dest nede wî zarokî. Zirarê nede wî zarokî. Na ji tirsa Xwedê. Ji tirsa Xwedê tiştek ji wî nekir. Lewra dînê Îslamê dibêje Wela tezîru wazîretun wizra uxra. Ti kesekî gunekar gunehê êdî nahilêne. Bav pîs bê gunehê wî nagihê ê kur, kur pîs bê nayê ê bav. Mesela pêxemberê Xuda Hezretî Nuh pîreka wî îman nanîbû, kurê wî îman nanîbû. Xwe Teala nabêje wela kurê te û pîreka te îman nanî nexwe tu jî gunehkar î wilo nabêje. Belê ham wê wezîfa xwe bikê dî gunehê wayî dê nestê hûn de. Lê gum ho wezîfa xwe nekê gunehê zarê hûn skum ho de ya. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbim û Rabbê alemê ye.